Ji ekran Jin TV dem baş temaşevan hêja hûn bixêratin beşekî nû ya bernameya me tevnasî biroje. Em îro li bajarê Utrecht ya Holandayê ne û em bi Connie Ledesma biaxivin li ser têkoşîna gelê Filîpîn. Connie Ledesma endamekî demdirêj ya eniya netawiya demokratîk ya Filîpîn û wekî din ya rexistina jin Filîpîn Makibaka û em di derbarê têkoşîna jin Filîpîn û gelê Filîpîn pêra biaxivin. Hûn bixêratin. Gelek spas we wexta xwe ji me re veqetand. Berî ku em dest bi hevpevîna xwe bikin, gelo hûn dikarin ji me re hinek basaciyê ku em lênin bikin? Yes, this place used to be the international Belê, office of the ev der National ofîsa Democratic navnetîviya Front eniya of the netêviya Philippines. demokratîk ya Filîpînê. And then Jose Maria Sison, Seroka the founding Avekariyê chairman Partiya of the Komünîstî Communist Filîpîn Party of the di Philippines, sala passed 2022 yan de away. wefat kir. And so because of his great achievements in Mecbû the Philippine bîranîna wî struggle, destkeftînên we wî yên mezin transformed this di nava entire têkoşîna place Filîpînê as a de museum ev cih veguheran to honor müzexane him and so ji that bo ku his em work kar û will be xebatên wî known bi gelek kesan re by the bidin nasî. people. So for the Gelek beginning, I spas. would like Di destpêkê to hûn dikarin xwe û introduce rexistina yourself xwe bi and me re your bidin nasîn? organization. Okay, yeah. So I'm Connie Ledesma. I'm from the Philippines. And Navê min Connie Ledesma I am a ye. member of the, I've been Ez a ê political salên activist 1970yan ve since the aktivîsta siyasî me û 1970s. And endama I'm eniya a netêviya member of the demokratîk National ya Democratic Filîpînim. Front of the Philippines. I'm in the Ez cihê xwe di negotiating komiteya panel in the müzakerê bi peace hikûmeta talks Komara with the Filîpîn de government digirim. of the Republic of the Philippines. I'm also the Di heman demê international de ez nûnera representative of navnetîviya Makibaka, Makibaka me ku which is ev rexistinekê the şoreşgerî yê jinên Revolutionary Filîpînî ye Women's Organization ku ji eniya and a netêviya member of the demokratîk ya National Filîpînê ava Democratic bûye. Front. So, and just maybe Ez a di bit sala of interest, 1976 de hatim I've been Hollandayê. here in the Netherlands since Ez û hevjînê xwe penaberên siyasî 1976. yên yekem bi My eslê husband and I Filîpînî were the li first Hollandayê bûn. political refugees. You were now Hûn mentioning dikarin earlier kêmekî you can basa open têkoşîna what the rexistina xwe aims bikin. are of the organization, Yes. what you're Armanca striving we for. çi ye? Yeah. Makibaka means it's a Philippine Makibaka word. It means peyvekî to Filîpînî ye û struggle. watayê wê So, têkoşîne. and it is Makibaka actually xwe an wekî rexistina acronym jina of, nû li Filîpînê de nas kirin û women, di sala an 1971 de organization hatiye of ava kirin. of Filipino Dîroka women. Makibaka It pir was balkêş e, founded in the ji ber ku di vî 1970s, demî de gelek jin in tevlî around, I rexistinên think it was ciwanan yên cuda bûn. 1972. Ew di destpêka salên 1970yan de bû û pişa demekî jinan got ku êdî pêwîstiya wan bi rexistinekê xweser heye. Came out the word, the history Lê of mêrên ku di vê Makibaka rexistinê de ne is very nexwestin ku jin interesting rexistinekê xweser ava bikin. women Ji ber used ku to wan join digotin vê demê hêza ordinary rexistinê wê parçe youth bibe. organizations. Lê jin Different dîsa youth ji berdam û organizations. israr kirin û And then rexistinekê after- xweser ava kirin û this was in the early bi vî 70s. awayî Makibaka hat ava And kirin. after a while, Çalakê women yekemîn began ya to say, Makibaka "We di need sala our own 1970 yekan da organization." pêk hat. Vê demê And pêşbirka the Miss men Gerdûn in li the Filîpînê organization hatibû li did derxistin, not want the Makibaka women vê pêşbirkê to form their boykot own kirin. organization. Because Wan they gotin would ku say- rûmeta they jinê said di vê bê it would parastin û divide the jin ne forces. parçeyekî goştin But ku the women mirov dikare continued, wana "No, we pêşkeş have bike. to have our own Di vê demê organization." cara yekemîn And çalakiyek so lidî jî they- vê pêşbirka xweşikbûnê hat li derxistin. Gave birth to Makibaka. Jin ji Çînên cuda tevlî vê One of the çalakiyê bûn. first activities of Makibaka in Jinên the dewlemend û 1970s, burjuvazî û jinên feqîr û karker bi hev re or tevlî vê çalakiya 1970. protestê bûn. excuse me, was to picket a Ev Miss ji bo Universe jinan wekî şiyarbûnek bû ku that wan was hêza happening xwe in the dîtin. Philippines. Because Mêr then jî they gotin ku showed çalakiya wan rast ew jin dikarin gelek tişt bikin. the dignity of the woman. Düşüne ku And hêza she's wan not a parçe piece bû, of hêza wan flesh hêzê de that tir you bû. exhibit. And this was something new Rexistinekirina jinan tiştekî hêsan bû li her derê Filîpînê belav bû. that would be Komên Makibaka ava bûn. the beauty contest. And it drew Di sala women from all 1972 da classes. The rich serokê and the vê bourgeois demê women came and Ferdinand joined the Marcos protest. qanûna And eskerî women- xist meriyetê û bû Peasant dîktatör. women, workers, they all joined. Van rexistinên So this was aktivîstan one awakening hemû mecbûrman hebûna xwe what bi the awekî women could do. veşartî And then the berdewam men bikin. began to say, Lê dema they ku are wan right. xwe veşartin, They can wana do karî something rexistinekirî more. domandin. And instead of dividing the forces, Endamên it Makibakayê increased heman the tişt forces. kirin. And so there were, it was so Wana easy xwe to veşartin lê organize di the heremên women. cuda da xwe And bi it rexistin spread kirin. all over the Philippines. Her ku There diçû were mezintir Makibaka bûn. chapters. In Li 1972, Filîpînê artîşên nû ya gel President têkoşinekî then çekdar Ferdinand dimeşîne. Marcos declared martial law Jin jî and êdî became tevlî a têkoşina dictator. çekdarî bûn. And all these Ev activist tiştekî nû bû ku êdî organizations hejmarekî mezin nê had jinan to jî go tevlî underground. têkoşina çekdarî bûn. Underground meaning
they got to go into hiding. But Di in salên hiding, they 1980 de continued organizing. yekîneyên jinan hebûn, And Makibaka jin members pir xwe did pêş the xistin. same thing. They went Îro into gelek hiding, fermanderên jin jî hene. but they were organizing in the Di different destpêkê de provinces, gelek and jin they ne di vê continued to ferqê grow. de bûn ku And ew the jî dikarin Philippines is an armed têkoşîna struggle çekdarî bibin. that is waged by the New Lê piştî People's ku jin bi Army. awekî aktif tevlî And bûn, this was something êdî that gelek the jin women jî began ketin to ferqa vê yekî They ku began to join ew the jî armed dikarin bi vê struggle. awayî tevlî This was têkoşînê also bibin. something new. That in their Di rojamayê îro numbers, da they Makibaka began to hebûna join xwe the piranî armed di struggle. herêmên gundawaran And da as a di matter of dome. fact, in the 1980s, Li herêmên ku there were xizmetên even hikûmetê li wê derê squads nahîn kirin. that were all women. Li van deran And they jin began to, xwe birêxistin dikin. Up, Ew di heman began demê de bi promoted. mêran re jî And even rêxistinên today, cuda you have ava dikin. commanders that are women. Mînak And this was rêxistinên something çandî that the hene. women Jin, at mêr, first ciwan did not rêxistinên cuda realize ava dikin. that this was a definite Ew dest bi contribution avakirina that they jiyanekî could make demokratîk dikin. until they started making that contribution. Ew jin fêr dibin pêşengtiyê And bikin û today, xwe pêş bixin Makibaka ji bo ku bibin jinan nû ku exist. di Makibaka de tê And ava mostly kirin. in the countrysides, in the areas in the Gelek mountains, ji wan tevlî artêşan nûya gel bûne. the government Îro bi services hezaran do not endamên reach. Makibaka hene. And it is the women they Ez form, hejmarên wan tam nizanim. Ji ber ku organizations, ew buha qet and nabêjin çi together qas with endamên wan other- hene. with the men, there are different Lê bi organizations, hezaran endamên wan women, hene. men, Li cultural bajêr, li organizations, deverên ku em ji wan re dibêjin qadên legal, and they Gabriela begin heye. the life of living a Gabriela democratic parçek life, ji enya netewî ya learning to demokratîk lead, nîne. learning to Ew parçek ji bayan e, îtifaka develop welatparêziya nû themselves ya into the rêxistinên new legal. women, which is Gabriela yek ji Makibaka. îtifaqên herî mezin And many of yê them rêxistinên joined jinan e. the New People's Army. Derdorer 400 rêxistin di So vê that is îtifaqê de Makibaka cihê xwe today. digirin. There are thousands. Rêxistinên I don't wê know the li dervê numbers. They Filîpînê never jî tell hene. how many numbers there Gelek are, jin which li goes diasporayê into jî elections. endamên And they Gabrielayê have ne. been elected Ev in, rêxistinekî mezin e. Congress under the party Partiya list. Gabriela jî ji And, îtifaqa Gabriela and- derket û ev And of partî course, tevlî Congress in hilbijartinan the dibe. Philippines is run by corrupt, Di hilbijartinên kongrê de Partiya Gabriela hat hilbijartin û selfish ket Kongre Filîpînê. bureaucrats. And so you have the voices of Lê Kongra several, Filîpînê ji aliyê bürokratên ku gendeliyê dikin tê birêvebirin. representative of Gabriela. But there are Anha also yek others namzeta jiniya that are Gabriela young di kongrê de cihê activists. xwe digire. There is a young woman from Li the youth aktivîstên ciwan yên cuda jî hene. from the teachers. You Jinek have ciwan fear ji of rêxistina mamosteyên ciwan heye. progressive, Bi giştî di kongrê de sê an çar kesên pêşvero hene. Ew ji bo mafên baştir, mafên malbatan û xwedî derketinan di zarokan tê dikoşin. We naha bas kir ku yekşe armanjin Makibaka ava kirina jina nûye. Hûn dikarin vê yekê hinekî vekin. Ev ji bo we tê çiwa tê. Ava kirina jina nû tê çiwa tê. Oh yes, and as I said, in the Philippines, Hikûmeta Filîpînê hikûmetek wisa ku tê de you gelek have to say gendelî tê that kirin. the Philippine Pereyên government gel ji is aliyê very rayedarên corrupt. hikûmeteyên gendel ve tên desteser kirin. Kesên ku li herêmên gundawaran da dijîn ji xizmetê bêpardimînin. Piraniya gelê Filîpînê di van heraman da jiyan dikin. Ji bo mînak, xizmetên tenduristî, perwerde û xizmetguzariyê. Kesên li cihên gundawar piranî ji wan xizmetan bêpardimînin. Jin di nava Makibakayê de xweperwerde dikin. Bijîşk, hemşîre û bijîşkên diranan diçin ser çî û kesên li wir perwerde dikin. Ew perwerde esasî ya tenduristî didin û mamoste jî diçin wir. Jin bi vê berpirsiyartî radibin. Gelek ji wan dibin xebatkarên tenduristiyê. Ez dixwazim behsa bûyerek bikim. Careke ez û hevjînê xwe em çûn eniyên gerîla. Em kengî diçin Filîpînê, em diçin eniyên gerîla û demekî li wir dimînin. Dema em wê demê çûn salvekira avakirina Partiya Komûnîstan bû. Merasîmek hat li derxistin û yekeyekî mezin ya artîşegel ya nû derbas bû. Me çend ji wan nas kir û em bûn hevalên hev. Me du hevalên jin nas kir û me ji wan pirsî rola we li vir çi ye?
Wan gotin ku ew xebatkarên tenduristiyê ne. Me jî bawer kir ku demekî ew wekî xebatkarên tenduristiyê li wir bûn. Lê pişta dema ku torênekî leşkerî hat derxistin, me dît ku yek ji wan fermandarê yekîniyekî bû, dibin fermandariya wê de dihat rêvebirin. Ew hem xebatkarê tenduristî û hem jî fermandar bû. Ew bi vê awayî tekoşina xwe dide meşandin, da ku rewşa Filîpînê pêş bikeve. Diyarê ku wana ne tenê hêzekî girêlayê ne. Di heman demê de beşekê ji civakê. Erê, ew parçeyek ji civakê ne. Avakirina jinan nû ji bo me tê vê watê. Jinên Filîpînê mîna jinên Kurd hatin kolonîze kirin. İspanyolî di sed sala şazdemîn de hatin. Beriya vê jinên Filîpînê serbixwe bûn. Dema de eşîretan de rêveberekê xort nebû, jin erka rêveberî girtin ser xwe. Kahînên jin hebûn, bi navê babaylan hatin naskirin. Kahînên jin di nava civakê de wekî şîfakar dihatin naskirin. Li hemberî wan rûmetekî pir mezin hat nîşandan. Pişa İspanyola hatin. Jin xistin dêrê, jin xistin mitfaxê. Nîzamekî feodal ser jin û civakê ferz kirin. Ku têda jin divê guhdarî bike û her tiştê ku zilam dibêje pêk bîne. Ev di çanda jinên Filîpînê de hat bicih kirin. Heta niha gelek jin hene ku bawer dikin ku divê guhdarî hevjînê xwe bikin, bawer dikin ku bindestin. Lê di heman demê de jî hêza jinan heye. Her jinekî her çi qasî xwe bindest bibîne jî xwedî hêzek e. Di hindirê her jinekî de jina serbixwe, jina bihêz, jina ku ji bo mafê xwe têdikoşe heye. Makîbaka ev misyon da pêşiya xwe ku jinan bihêz bike. Em dixwazin ew hêza ku di hindirê her jinek de heye derxînin holê û jinan nû biafirînin. Bindest nebin, nirxa xwe, rûmeta xwe bizanibe. Bawer neke ku tu bênirxî. Jin xwedî vê hêzê ne beşdarî civakê bin û di civakê de pêşketin pêş bixînin. Ji ber vê em dibêjin cihê jinê di tekoşinê de ye. Gelek caran dibêjin cihê jinê di malê de ye. Yan jî dibêjin cihê jinê ew e ku li zarokan binire. Lê em dibêjin cihê jinê di tekoşinê de ye. Weniha jî bas kir ku gelê Filîpînî jî hatibû dagekirin. Gelê hûn dikarin dêroka gelê Filîpînî ji me re kêmek din vebêjin? Têkoşîna gelê Filîpînî hem di dîrokê hem jî di roja me ya îro de çawa ye. Wekî min berê jî got, em di sed sala şazdemîn de ji hêla İspanya ve hatine dagirkirin. İspanyolî dema hatin, bi xwe re çandekî feodal anîne Filîpînê û vê çandî serme ferz kirin. Bêguman İspanya ji gelê me bacî xerç jî girt, yanî keda gelê me jî xwarin. Em 300 sal zêdetir hatin dagirkirin. Lê bêguman di dema dagirkirinê de dîsa jî her tim berxwedanekî pir xurt ya gelê Filîpînê hebû. Dema mirov li dîrokê dinêre bibîne ku her tim berxwedan hebû. Di dawiya sed sala 19 de xelk dest bi serhildanê kir. Tekoşinekê rizgarkirinê ya çekdarî li dijî İspanyayê dest pê kir. Ev yekemîn tekoşina çekdariya li Asyayê bû. Dîroka me bi vê awayî ye. Di esas de tekoşina me ya vê demê serkeftî bû. Me dest bi meşa rizgarkirinê kir. Hêzên me şoreşkerî navendên stratejîk ku ji hêla desthilatiya İspanyayê ve hatibûn dagirkirin, dorpêşkirîne. Lê em wê demê negihîştin serxwebûnê. Me xwe ji İspanyayê rizgar kir, lê piştî wê dewletên Yekbûyî yên Amerîka hatin. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka vê demê hêzekê bû ku berbelav dibû û mezin dibû. Ew hatûn bi İspanyayê re axivîn. De esas de dewletên Yekbûyî yên Amerîka bi xwe jî xwastin Filîpînê bixin bin desthilatiya xwe de. İspanyolî jî dîtin ku nema dikaribûn li hemberî hêzên Filîpînê bi ser bikevin û ji bo li hemberî hêzekê şoreşkerî bin nekevin, bi dewletên Yekbûyî yên Amerîka re peymanek çêkirin. İspanya dewletên Yekbûyî yên Amerîka diyar kirin ku di navbera wan de şerekê hebû. Lê di rastiyê de ev şerekê ne rasterast bû. Di dawiya vê şereçekirî de İspanyayê li hemberî dewletên Yekbûyî yên Amerîka teslîm bû. Wisa xuya dikir ku wana bi ser ketin. Yê rast gelê Filîpîn serketibûn. Piştî vê dewletên Yekbûyî yên Amerîka Filîpînê jî İspanyayê kirî. İspanyayê me ji bo $20 milyon firotin. Vê demê 20 milyon Filîpînî hebûn. Ev jî tê wate her yek ji me ji bo dolarek hatiye firotin.
Piştî vê dagirkirina Filîpîn jî hêla Amerîkayê dest pê kir. Dîsa şer dest pê kir. Filîpînî didî ji dewletên Yekbûyî şer kirin. Lê dewletên Yekbûyî xwedî çekên bihîstir bûn, Filîpînê ew şer winda kirin. Piştî vê desthilata dewletên Yekbûyî û siyaseta wan ya dagirkirinê dest pê kir. Wana çi kirin? Filîpînê şandin dewletên Yekbûyî yên Amerîka ji bo wê derê bixwînin û çanda Amerîkayê fêr bibin. Di dibistanan da dersa îngilîzî da ne dest pê kirin. Ez mînakek bidim. Dema ez çûme dibistanê her tiştî bi zimanê îngilîzî fêrî me kirin. Zimanê me hatiye qedexe kirin. Ez barim ev dişber rastiya gelê Kurd. Ne wisa? Eger te bi zimanê xwe biaxivibe tu yê rastî cezayê hatiba, ji ber di dibistanê de divê tu îngilîzî biaxivî. Bi vê awayî me jî Filîpîniyan şuştin. Di sala 1968 da Partiya Komünîst ji nû ve hat damzirandin û tekoşina xwe ya şoreşgerî dest pê kir. Bernameyekî wan hebû. Bi pirsa em dixwazin Filîpîn çawa bibe û em dixwazin dibin kontrola dewletên Yekbûyî derkevin ketin rê. Di sala 1946 da dewletên Yekbûyî serxwebûn dan Filîpînê. Lê berî ku serxwebûnê bidin, bi mîsogerkirina serdestiya dewletên Yekbûyîn Amerîkayê peymanê serxwebûnê hate îmzekirin. Ev yek bi taybetî ji bo peymanên leşkerî û aborî derbas dare. Tekoşina me îro tekoşina li hemberî vê yekê ye. Em hîna jî ji bo mafê serxwebûna xwe tê dikoşin. Ev 5 salin zêdetirin em tê dikoşin. Artêşa gel anû di sala 1969 da hat damzirandin û tekoşina xwe hîna berdewam dikin. Artêşekî şoreşgerî ye ku xwe li seranserê Filîpînê birêxistin dikin. Herêmên ku dibin kontrola wê de ye, Filîpînan nû tê ava kirin. De esas de herêmên me yên rizgarkirî nîne. Ji ber her herêm dikare were bombebaran kirin. Bi rastî her herîm. Yê muhim rizgarkirina hişmendiya gel e. Gel dema zanebûnekî siyasî ava dikin, vê demê xwe birêxistin dikin ji bo serxwebûna xwe tê dikoşin. Niha rewşa li Filîpînê bi vê awayî ye. Ez barim ev hemû pir diş be têkoşina gelê Kurd jî. We balk şand li ser pêşengtiya jinê. Hûn dikarin destkeftiyên jinin di têkoşîna Filîpînî de ciyê xwe girtine ji me re vebêjin? Gelo rola jinan di têkoşîna gelê Filîpînî de çi ye? Gelek sendika ji alî jinan ve dêne birêv vebirin. Gelek rêxistinên cotkaran yên jin hene. Her wiha rêxistinên karkerên jin hene. Mînakên şember yên rêxistinên xweser rêxistina Gabriela û Makîbakan e. Lê di rêxistinên giştî de jî jin bi rolekê diyarker radibin. Rêxistinên tenduristiyê hene, yên mamosteyan hene. Vana hemû li seranserê Filîpînê kar û xebatê xwe didin meşandin pir aktîv in. We di destpêka hevpevîna me da got ku yek ji çalakiyên destpêkê ya Makîbaka protesto kirina pêşbirka Mesgerdûn bû. Di vê çerçeveyê de me xwest em bipirsin gelo hûn rewşa jinan di rojameya îro de çawa dibînin. Dema mirov îro li civaka me zêdike dibîne ku pergala bavek salar bi pîvan xweşîkbûne jin xistin qefesekê. Jin wekî objê tên dîtin ji perspektîva zilam tên mezandin. Niha di ser çalakiya we re gelek wext derbas bû. Gelo hûn guhetin û rewşa jin ya îro çawa dibîne. Divir de tiştek pir balkêş heye. Kêmanî du belkî jî sê şaciwan hene ku tevlî tevgera me bûne. Ev tiştek gelekî balkêş e. Çi çêbû, ev çawa çêbû, ew hatine polîtîze kirin. Yek ji wan ez barim Miss World bû, an ku di pêşbirka xweşikbûnê ya cîhanê de serket. û pişa tevlî têkoşina me bû. Ev jin bi taybet ji malbatekî pir dewlemend hatiye. Yê dewlemend piranî ji İspanyayê hatîne. Ev jî girêdayî siyaseta dagirkirinê ye. û ev jin maytebamız bi eslê xwe îspanyolî bû. Jinekê pir bedew bû bêguman. Beşdarê pêşbirka bedewiyê bû û serket. Pişa çû zanîngeha Filîpînê û li wê derê xwand. Li wê derê siyasetnas dike polîtîze dibe. Di encam da ji hevjînê xwe yê burjuvazî qut dibe û tevlî tevgerê dibe. Tevlî artêşa gel anû dibe. Belê pişa tê bincav kirin.
ji girtîgehê direve. Çîroka wê pir dirêj e. Piştî ji girtîgehê derket nemave geriya artîşa gel anû. Duşûna wê dibe yek ji damezrînerên rêxistina Gabriela. Bi rastî jiyana wê gelek balkêş e. Niha jî wefat kir. Lê heta rojamayê îro xelk bi rastî li hemberî wê rêzdar in. Yekî din hebû, navê wê Nelia Sancho bû. Ew jî Miss Asya bû, yan jî di pêşbirkekê din de serket. Bêguman ew jin gelek bedew bûn. Tevlî hemû şahiyên dewlemendan dibûn, li wê derê dîlan û lîstok pêşkêş dikirin. Bêguman dema tu dibî şahciwan, tu bi awayekî xwezayî tevlîvan tiştan dibî. Çîroka wê bi vî awayî rojekê beşterek şahiyek dibe. Yekê ku pêra dans dike jê re dibêje gel û tiştên ku li ser gelê te diqewmin qet nexemate ye. Gelê te di nava birçîbûn xizantiyê de jiyan dikin. Gel û nexemate ye. Ev jî ji vê yekî pir bandor dibe. Ji vir şûn de hêdî hêdî tevlî siyasetê dibe. Polîtîse dibe. Pişa tevlî tevgerê dibe. Çîrokên wisa pir in. Li Filîpînê xelk gelekî ji pêşbirkên bedewiyê hez dike. Lê hêdî gelek ji wan jinan xwe wek kirdekê siyasî jî dibînin. Dengê xwe ji bo gelê xwe bilind dikin û dengê wan bi rastî jî bi bandor e. Ji ber bedewin xweşîkên mirov wan guhdar dike. Rastiyekî wisa heye. Dengê xwe ji bo mafê jinan bilind dikin. Dema kesek tê girtin a jî tê wenda kirin, li hemberî vê yekê nerazîbûnên xwe jî nîşan didin. Bêguman hemû ne wisanin, lê gelek ji wan hîna wisanin. Lîstikvanên jin jî wisanin. Li gorî we gelonîrîna civakê ya li ser jinan guherî ye? Belê, ez wisa difikirim. Ez dibêjim ev bandora tevgerê ye. Eger tevger nebûya, rewşa jinan niha wisa nedibû. Tevgera me biriya xwe pêşandan, meş, hevpeyvîn, bi gelek rêyên cuda ve tiştên ku li Filîpînê diqewimin digihîne gel. û ev bandorekî zanebûnekî ava dike. Bêguman, tevgera me ya jinan jî bihêze. Ev bandorekî pir mezin dike. We de axaftina xwe de jî bayekişand ku gelê Filîpînî û gelê Kurd di gelek aliyan de dişibin hevdû. Yek ji wan xalan ku dişibin hevdû bêguman tevgera azadiya jinan e. Li gor we di kîjan xalan de têkoşîna gelê Kurd û gelê Filîpînî dişibe hevdû û ew têkoşîn çawa bi hevdû re giredayîn e. Ez difikirim ku gelê Kurd û gelê Filîpînî di gelek aliyan de dişibin hev. Di serî de dîroka me ya berxwedanê heye. Dîrokekî berxwedanê ya gelê Kurd heye û bi rastî hêzekî pir mezin e, ku gihîşt vê noqtê ku îro herkes têkoşina gelê Kurd nas dike. Ez dibêjim îro sankî hemû cîhan têkoşina Kurd nas dike. Ev çima wisa ye? Ji ber gelê Kurd, tevgera Kurd têkoşina xwe bi hemû cîhanê ve danasîn. Têkoşina gelê Kurd ne tenê li dijî dagirkirina ji hêla yek dewletê ve ye. Gelê Kurd di heman demê de li hemberî çar hêzên dagirkirî Sûriya, Tirkiye, İran, Iraq berxwe dide. Ev cem me cuda ye. Em li hemberî yek welat tenê têkoşin dimeşin. Lê em jî berxwe didin. Em berxwe didin li dijî serdestiya emperyal ya dewletên Yekbûyî yên Amerîka li dijî kontrola wan ya siyasî, aborî, leşkerî, çand û her wekî din. Em li hemberî vê berxwe didin û ji bo serxebûnê tê dikoşin. Ev têkoşina ji bo serxebûnê tiştekî ku di gelê Kurd de jî heye. Yêdin jî hem di têkoşina gelê Filîpînê hem jî di têkoşina gelê Kurd de tevgerekî pir xurt ya jinan heye. Di vê xelê de ez dibêjim tevgera jinên Kurd ji me belkî zêde bihêz be. Ez ji ber ezmûna Rojava wisa dibêjim. Me destkeftiyekî wisa hîna nekarî bi dest bixin. Em hîna negihîştin vê astê. Lê Rojava ji bo me mînakek e. Gelek Filîpînî çûne Rojava, gelekî jî bandor bûn. Di têkoşina me de rêxistinên gel rolekî mezin dileyzin. Ez vê di têkoşina gelê Kurd de jî dibînim. Hem rêxistinên gel, hem jî rêxistinên jinan. Rêxistinên ku em wek rêxistinên demokrasiya radikal dikarin bi nav bikin.
rexinin ku yekser di civakê de kar dikin. Ne tenê rexinên jinan û yên giştî hene, yên zarokan hene, yên ciwanan hene, cotkaran, cotkarên jin, sendikayan, karkeran, masîvan û her wekî din hene. Ji ber vana bingehê civaka me temsîl dikin. Di vê têgihiştinê de ez dibêjim em dişibin hevdû. Xalekî dinya pir girîng jî bêguman zimanê me ye. Dîroka tekoşinan ziman e. Wekî min berê jî got, di dibistanan de îngilîzî li ser me dihat ferskirin. Ji ber vê jî îngilîziya min ji zimanê min yê Fîlîpînî baştir e. Zimanê me jî neyêk e. 180 zimanên Fîlîpînî hene. Ser û heştî. Belê, li ez tenê sê ciwan dizanim. Sê jî nekêm. Ez dibêjim îngilîziya min ji her yek ji wan baştir e. Ji ber min hemû perwerdeya xwe bi zimanê îngilîzî dît. Lê bêguman, beşekî ji ber xwedana me daxwaza parastina nasnamaya xwe ye, ji ber vê em di malê zimanê xwe daxivin. Bi vê awayî me zimanê xwe parast. Wekî gelê Kurd jî zimanê xwe parast. Li Abyayala mînak wana jî ji hîla İspanyê ve dihatin dagirkirin. İspanyolî zimanê İspanî li ser wan fers kirin. Zimanê wan yê dayîkê ji wan dizî û zimanê dagirkerî ser wan fers kir. Em di vê aliyê de bişans bûn. İspanyolî zimanê xwe fêrî me nekir. Tenê çîna jorîn İspanyolî dizanî, me dikarî zimanê xwe biparêzin. Dema dewletên Yekbûyî xwastin zimanê îngilîzî li ser me fers bikin, me heta aslekê jî dikarî zimanê xwe biparêzin. Ez vê di tekoşina gelê Kurd ya ji bo zimanê jî dibînim û ez dibêjim ev pir giring e. Hûn rewşa ciwan Fîlîpînî di roja me ya îro de çawa dibînin? Wana zimanê xwe daxivin yan jî zêdetir îngilîzî daxivin? Belê, ji demên berî niha hîn zêdetir daxivin. Ev jî bi tekoşina şoreşa demokratîk netewî çêbû, ji ber wê demê em hîn zêdetir bi zimanê xwe axivîn. Wê demê dagî wê jî helbest, zimanê axiftinê de gelekî pêşketin çêbûn. Zimanê me îro hîn zêdetir cihê xwe di jiyana rojana de digire. Gelo ji bo ciwan Fîlîpînî yên derveya welat derfet hene zimanê xwe fêr bibin. Ders û perwedeya zimanê heye gelo? Bêguman her tim hewildan hene ji bo ciwanên Fîlîpînî zimanê xwe fêr bibin û biaxivin. Yên ku li diaspora dervê welat dijîn, bêguman di dibistanan de zimanê welatê ku lê dijîn fêr dibin. Lê ez dizanim ku gelek malbatan de hewildan hene û ketê dayîn ji bo zimanê Fîlîpînî bê pêşxistin. Di destpêkê de gelek malbatên ku hatin vir bi zarokên xwe re Hollandê axivîn û zarok jî bi Hollandê axivîn. Ev ji ber hejmara Fîlîpînî li dervê welat gelek kêm bû, yên ku ziman dizanin kêm bûn. Lê niha ez dibînim ku zarokên pir biçûk jî zimanê Fîlîpînê daxivin, zimanê xwe fêr dibin. Di dersan de jî nasnamaya xwe baştir fêm dikin û diparêzin. Ez dibêjim di vir de jî rola jinê gelek giring e, wek parêzvana çand û zimanê dayîkê. Ez dixwazim da wî de vê yekê jî bipirsim. Ew jî hinekî girdayê rola jinan ya di civakê de. Dema em rewşa cîhanê dinêrin, em dibînin ku her roj şer, kaos û krîz zêde dibin. Di vê çerçeveyê de hûn rola jinan di çareserkirina van pirsgirêkan de çawa dibînin. Hêza jinan a çareseriyê ji bo we tê çi wetê? Dema ez li ser jin difikirim ev yek tê bîra min. Yek ku di her rewşê de malbat û civak diparêze jin e. Ev dixwaze jinê de heye. Em vê di rewşên şer û krîzê de jî dibînin. Di van rewşan de jî, dîsa yek ku jiyanê diparêze, malbat diparêze jin e. Jin jî hêza xwe ji vir digire, bi vê awayî xurt dibe. Jin çima îro ewqas bihêze, ji ber mecbûr bihêz be. Mecbûr kar bike, jiyan bike. Alîkariya netewa xwe bike, civaka xwe ava bike, malbata xwe biparêze. Ji ber vê yekî dema em bihêz bin, em hinek tişt dikin ku me berê got em qet nikarin bikin. Em di ceribandina tiştên nû de bi wê rekin. Em davekirina civakê de cih digirin, em dengê xwe bilind dikin. Em di pozisyonên ku me berê qet xeyal nekir de cihê xwe digirin, kar û xebat didin meşandin. Lê ez dixwazim vê yekê jî bibêjim. Hemû jin jî ne baş in. Tenê ji ber ku ew jin e, nayê watê ku ew baş e.
Gelek jin hene xizmeta emperyalizm dikin li ser rêya vê dimeşin. Jinên emperyalîst hene. Li Filîpînê heta niha du jin li ser desthilatê bûn, her du jî ne baş bûn. Bi taybetî yek ji wan ji kuştina gelek mirovan berpirsiyar e. Ev jî ji ber ew li gorda xaza dewletên yekbûyî tevgeriyan. Lê li hemberî vê jî bi hezaran jin hene ku jiyana xwe ji bo têkoşina me dane, ji bo Filîpînekê azad canê xwe dane. Wekî li Kurdistanê li her derê cîhanê jî ev mînak tê dîtin. Bêguman em vê yekê li her derê cîhanê dibînin jî û ne tiştekî ku tene bi biyolojiya jinê vekirî daye. Ev hêza jinê ku em bas dikin zêdetir ji girdanbûna jinê ya bi civakê ratî. Belê rast e, ez barim ku jin xwedî hêzekê mezin e. Lê tenê dizanebûna vê yekê de nîne, heya ku dikeve tengasî û neçar dimîne ku vê hêza xweyiya veşartî bikarbîne. Ez dawî de dixwazim vêya bibêjim. Min her tim îlham ji jinên Kurd kir. Gelek hevalên min ên Kurd hene. Ez gelek keyfxweş bûm, spasiya we dikim we vê derfetê dame ku ez tevlî vê bernameya we bim. Ez hêvî dikim ku tiştên ku niha li Rojavayê Kurdistanê diqewin, bawekî baş bi encam bibin, Rojava wek proje wê berdam bike û xwe her tim ji nû ve ava bike. Ez ji we re serkeftinê dixwazim. Ji we re jî serkeftin. Em carekî din spas dikin. Belê, pêşangeha me li vir dest pê dike, bi nexşeya Filîpînê dest pê dike. Piştî vê, li vir hûn salên destpêkên Jose Mario Sison dibînin zarokatiya wê ye. Wêne hene, normalde jî dîmenekê heye ku Jose Mario Sison behsa zayîna xwe ya siyasî kir, behsa çalakbûna xwe ya destpêkî û zewaca xwe ya bi Culî Delîma Sison kir. Ev axistinekî wî ya pir bi nav û dengê ku wî ji bo Patrice Lumumba ya ji Kongo ku hatibû qetilkirin ji bo wî nivîsand. Heta rojemayê îro gelek mirov ji bo Lumumba rêzdariyek mezin raber dikin. Ev di sala 1960 de hatibû nivîsandin. Ev jî hinek destkeftên din ên Jose Mario Sison'in. û li vir ev jî dîsa salên wî yên destpêkê ne dema dihat binçavkirin. Ev jî girtiyên din in. Ev wênê Jose Mario Sison'u girtiyên din nîşan dide. Ev jî bangavaziya serbest berdana girtiyên siyasî ye. Ev wêneya wî dema serbest hat berdane. Dema dîktatûr Marcos hat hilweşandin, serokan û Corazon Aquino soz dabû ku hemû girtiyên siyasî werin berdan. û bi rastî wisa çêbû jî ev gelek baş bû. Ji ber hemû serbest hatin berdan, tê de Jose Mario Sison jî hebû. Piştî vê Jose Mario Sison ji welat derket. Ev hemû cihên ku wî çû nîşan dide. Ew bi rastî jî çû gelek jî welatên cuda. Belê, ji bilî dewletên Yekbûyî Amerîka neçû vê derê nekaribû biçe. Pişa pasaporta wê hat îptal kirin. Vê demê li Hollanda serlêdana penaberiya siyasî kir. Nehat qebûl kirin, tenê jiyankirina wî di vê welatê de hat qebûl kirin. Lê tu carê statûya siyasî ya wî nehat qebûl kirin. Vê demê nikarîbû tevrî xebatên siyasî jî bibin, ne wisa? Diviya bu tevrî xebatên siyasî nebûye, lê belê dîsa jî gelek xebatên siyasî dikir. Carekê rojnamavên Hollandî hatin Filîpînê. Hikûmeta Filîpînê $200,000 pêşkêşî wan kirin ji bo vana Jose Mario Sison bibînin û li ser wî binivîsin. Wana qebûl kirine? Ew bi xwe hatin cem Jose Mario Sison jê re gotin. Jê re gotin ku ew qas pere ji wan re hat pêşkêş kirin. Ew jî cilê wî ne. Ev dema ku ew wefat kir, merasima cenazeya wî derbesta wî bû. Gelek kes tevî merasima wî bûn. Ev hevjina wî ye. Belê, wekî min got, ev cih berê ofîsa Eniya Netewa Demokratîk bû. Lê dema Jose Mario Sison wefat kir, me biryar girt ku em ê vî cihî veguherînin pêşangehekê. Me xwast em ji bo bîranina wî, rasa wî ya têkoşînê cihekê veqetînin. Lema me ofîs veguheran muzexanê. û ev pêşange ji bo raya giştî jî vekiriye, ne wisa? Belê, rast e. Muzexane ji raya giştî re vekirî ye.
Brasty ciyekî pir taybet e, mirov hîstekî ku mirasa wî li vir hîna zindiye. Belê. Gelek kes tên serdana vê derê dikin. Taybetî Filîpîniyê ku digerin. Ew tên vir mêze dikin, cihekî çawa ye. Em gelek spas dikin. Ez jî gelek spasiya we dikim. Belê temaşevan hêja em bi vîya wê gihîştin dawiyê hevpevîna xwe ya îro, em bihêvîne ku gordê li we bû û hûn tiştekî nû fêr bûn, heta carekî din bi mîna nava xêrxweşiyê de, bi mîna nava têkoşînê de dem baş.